Di serederiye müyene de karmendên federal bi şêweke rûtînî bi karê jêkjudakirina malbatên penaber û yên birêkên neqanûnî dixwazin bênet navbaxa Amerîkada radibin. Nêzîkî 2000 kesên dibin jiyê 18 saliyê de li eyaleta Texas li bingeheke Walmart hatine rawestandin heta ku rewşa mafê penabertiya xelkê wan dihê zelal kirin. Girteya vîdyoya wan ji aliyê hikûmetê ve hatiye weşandin bû diyarkirina rewşa wan ya mirovayîtiyê. Neheziya li hember siyaseta heştya îdara Trump ya li dij kesên neyasayî hatine Amerîka dizêde bûnê de ye. Ev rewşeka bitirse, zarokên savayên 4 mehî û 2 salî navda hene. Ev fihêtiye. Ev siyaseteke hatiye daretin, da ku bi rêka cudakirina zarokan dayê baban bitirsînin. Ku dibe sedemê şepirzebûna zarokan. Karmen jî wiha dibînin, ku ew xizmeta wan kesan dikin, ku daxwaza mafekiye rewa dikin. Serok Donald Trump dixwaze balê bikişîne serpirsa koçberiya nava Amerîka û pencereya tenahiya giştî ku pir caran çaf li ser wan kesaneyên ku li derveyê Amerîka ne ji bandên tawankariyên ji welatên Amerîka navîn. Bi hezaran tawankarên çeteya MS-13 bi qaçaxî hatine Amerîka ku gelek şîddetkarin û slogana wan jî kuştin, tecawîz û dest bi sergirtin e. Qesraspî jî rêj da ku ew li seriya rewatiyê bimîne. Divê çavderiya zarokan bi şêwekê gelek jihatî û lezgîn verekirin. Demokratin ev qanûn bi ser me de sepandî. Pisporên koçberiyê û gelek ji lêkolînerên yasayî dibêjin, rastiyeke ku îdara niha wiha yasaya penaberiyê şirove dike û çi îdarên dî wiha nekiribe. Demokrat her du siyaset û argumentên Trump şermezar dikin. Li cîhanê hemiyê daxwaza mafê penabertiyê rewatê dîtin. Lêxuyaya tinê ne li Amerîka. Mirov hestên xwe vedişêre tû çaxîda dema proje yasaya ji aliyê komariyên dijî penaberiyê ve hatine amadekirin û vê heftiyê de civatê da bihêta gotûbêjkirin. Destpêkê jî me gotbû, em dixwazin di civata nûneran da yasayê koçberiyê bi şêweyekî ciddî bihê serrastkirin. Dibe ku nîzêkî 10 salan e ev yek pêk nehatiye. Rewşa her du projeyên ku derbarê 100,000 koçberên dema zarû hatine Amerîkayê nehatine belgekirin û hewldanên serrastkirina yasaya penaberiyê û ewlekariya ser sinûrên Amerîka hêjî nezalale kanêdê dengên pêwîst hebin bû derbaaskirina wan yan na.